ji bajarê Duhokê yê Başûrê Kurdistanê û di ser sînoran re. Wênekêş Arî Celal rêyeke dûr bir da ku bigihêje bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê. Arî ne tenê wekî giştyarekî hatibû, lêbelê peyama wî ya hunerî pêre bû. Ew îro li nava hola Festîvala duyem a wênekêşên fotografî li Qamişlo rawistiyaye ku ji aliyê Komeleya Wênekêşên Fotografî Sûrî ve hatiye organîzkirin. Ji bo Arî ev ne tenê pêşengeheke hunerî ye, lê fersendeke ji bo avakirina piran di navbera dilên wênekêşên herêmê de. Me pê xweş bû ku em bejdar bîn vê festîvalê de ji bo berskirina astê festîvalê, ji bo hindê pêskirina vê festîvalê, ji bo hindê ku em diyar kirin ku herdem her çar parçeyên Kurdistanê yekin ku me li vê pêşengehê hev raykirîne me kirîne yek ku Rojava û Rojhilat ji Bakur û Başûr bejdarin vê pêşengehê de. Ev festîvala Kolbajarê Mîna Qamişlo têl darxistin. Ji aliyê Komeleya Wênekêşên Fotografîyên Sûrî ve hatiye amadekirin ku di sala 2021 de hatiye damezrandin. Di vê xula duyem de nêzî 38 wênekêş bi zêdetirî 105 wêneyan beşdar bûne. Ya herî balkêş û nû di vê festîvalê de amadebûna berhemên hemû Kurdan bû. Tevî ku wênekêşên Bakur û Rojhilat ji ber astengiyên siyasî û ewlehî nikarîbûn bi fîzîkî amade bibin. Lê rih û sîmayên wan di nava çarçoveya wêneyan de li holê amade bûn. Nameya çanda a mey Rojava şaristaniya mey deverê zehmetiyên millet dibîne diriya va wêneyar em derxên cîhanê riyek ya domîn jî em karibin riyekê ava bikin di neqeba misawirînê mey Rojavayê Kurdistanê de û misawirên cîhanî ê dervî Rojava welatên din dikaribin tecaribê xwe bi hevdûr parve bikin, sûdê ji hevdûr bigirin, tecrübê xwe bi salên dûrdirêj wek ciwanê mey Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji vê bigirin. Pêşengehê baleke mezin kişan ser xwe û bi sedan welatî û hezkiriyên hunerê serdana holê kirin. Wêne ne tenê xwezayî ye, lê rûyên mirovan, êş, hêvî û jiyana rojane ya Kurdan li her çarperçeyan nîşan didin ku ev yek bandoreke kûr li ser mêvanan hişt. gelek tetawur heye yani demê berê de ev tişt nebûn nihakê piştî goçê bûne cîlên ha jî û cîlê gowerê jî wê gelek fêdê bibînin ji va tiştê goçê dibin. Em pêvîne got ev ne mehrecan tenê be dûv de gelek çê bin ji bo fêdeke mezin li tevahî gelib bikêne bes gelê Rojava li her çarparçeyê Kurdistanê bikêne. Tevî got sînorên siyasî Kurdan ji hev cuda dikin, lê çavên kamîreyan li vir karîbûn wan di nava yek holê de bînin bîra hev. Gava Komirov li gava Arî Celal dinêre ku li ber wêneyên xwe rawistiyaye û bi germî pişêneyên Qamişlo re diavire. Rastiya serkeftina vê festîvalê diyar dibe. Ev xelat û sînorên ku wêneyên Bakur û Rojhilat li şûna xwediyên xwe li vir amade kirin, daxwaza kolana Kurdî nîşan dide. Da ku huner bibe pireyeke mayînde li vir li Qamişlo her çend wênekêş nekarîn hemû bigihêjin hev, lê wêneyên wan karîn peyamekê bidin cîhanê ku dilê hunera Kurdî hîn jî bi yek lêdanê lê dide. Emcid Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.